Dengbêjekî me yê ciwan he. Heval Huseyîn. Belê heval. Kekê Huseyîn temenê te çiqas e? Tu çend sal î? Heval ez Gelek ciwan dixwiyê. Ez 20 salî me wele. Way her bijî tu ya. Ser çavê bira. 20 cara her bijî. Ser çava, ser çavê bira. Bi rastî pir pêwîst e yanî ji bo ku çand û hunera me ya qedîmî dengbêjî di nava wî de wêjeyekî, edebiyatekî girîng jî veşartiye ne wisa? Giyanekî, rihekî netewî jî veşartiye. Dema ku em wî dibêjin em vedigerin ser koka xwe, koka xwe ya netewî. Wek ciwanekî te çawa dest pê kir? Wele ku behsê. Çawa jê hez kir te? Kî kîjan dengbêj eciband gelo? Ku behsê dengbêjî dike belê weke mamoyê weke apê me. Bide ber devê xwe mîkrofonê. Belê. Weke apê me yê dina mesela îxtiyar tê bîra me. Min got carê mesela bira ciwan jî bêjin mesela ez dixwazim ciwanê me yê Kurdistanê tev yanê dengbêjî bêjin yanê va çanda me çanda me bira ji bîr ne yanê got ciwanê me jî tevlê bo tişkî baş di yanê ez çawa dest pê kirime Yani ji berê de dibêjim kalê min mesela dengbêj bû. Ji wî min ders girtî mesela li rêya wî de qaylê min ez ê herim. Yani va dora sê sal falan yani ez dibêjim ji wî awayî. Ez te pîroz dikim bi rastî jî. Ser çavê min re. Ku dema meriv çand û hunera xwe ya dengbêjiya xwe wexta ku bidomîne mîkrofon bira nêzîkî devê te be. Ew ne astengî ye ez bawerim li hember Ciwanê me, xwendekarê me, ciwanê me yê hemdem, cîhana nû, em bêjin sedsala nû jî dikarin şîrove bikin, pêşketinên siyasî, çandî, hunerî. Her awayî ez bawer im ne astengî ye, tu dikarî muzîka modern jî bikî, enstrûmantal jî bikî û wekî bikî ne wisa? Rast e, rast e. Îro dengbêjî yanê ji me re girî daha rind be, yanê daha pêş de be. Belê. Yani va müzikê dina çanda menene. Va müzikê dina çanda menene. Yani tu de xeberdanê dengbêjiya da mizet kî mesela di kilama da mizet kî çand dere dîroka me têra dere yani tiştê wer ne baş tu bêjî wer nine. Yani dîroka me tiştê me çawa em jîn kiriye yani çawa li me qetl kirin hatiye yani va gitê ziman yani çi ji dilê we hatiye ew wer kanîn ziman û gotinin ew her bijî. Ser çawa. Dema ku meriv behsa şaristaniyan dike Behsa kîjan netewî bike bi taybetî çanda wî hunera wî tê bira mirov ne wisa? Belê. Yanî çanda me jî hunera me jî bi taybetî dengbêjî naşibe tu netewekî cîhanê din. Ji ber ku ew jî dide nîşandan ku em netewek in, xwedî şarîstaniyekî dûr û dirêj in, ne wisa? Belê. Em hima wisa germe germ ka ji me re kilamekî bêje. Te çi ji me re amade kiriye? Were bavê feqriya qurba min go îro dinya ewrê. Axlo nabe sayî hawar li min re benê Lê min got bavê feqro derketinê taqîbatê tabûra Sêrtê yê hoyî bi sê alayî Hawar li min Ax heyfa mêrayê hoyê tu çi hal bî Ax umrê min umre benî Were bavê fexriya qurba min goje înê. Axlo heta înê hawar li min re benê. Îro sê roj e sê şev e bavê feqro dinalê nav nivînê. Wezê rabim da û delingê xwe li kemerim xendeka xwe pan mala herê kêlê hekîwîm. Wezê bêjim hekîmo qurban sîng û berê min re bene ji bavê fexrê re bikim merhema devê yê hoyî ji vê bêrînê hawar li min Ax heyfa mêrayê hoyî tu çi hal bî ax umrê min umre benî Werê bavê fexriya qurba min go werem destê hev de bigire. Axlo herê çiya hawar li min rebenî Lêl ma şewitî wezê derbazê hêla malê bûm Min lê dinêrî bavê fexro birîndar bû li ser birînê xwedayî Kurdinaliya hawar li min Heyf û xebîneta bavê fexriya swarê gênco tornê mala ezo birîndar bû bi sê gurlê varomî yax umrê min çû umre berî Ax umrê min o car dinal ya hawar dilay.